Hevdemî van gotinên Kurtulmuş em ê niha behsa girtîgehên Tirkiyeyê bikin û zext û fişara ku li hundirê wê çêdibe. Zordarî li hemberî Kurdan zêde bûye. Ne tenê mijara îşkenceyê, ne ne tenê mijara ku siyasetê bikin, behsa rojeva siyasî bikin, ne tenê di van çarçoveyan de. Lê belê Parlamenterê Dem Partiyê Elî Bozan diyar kir ku girtiyên siyasî ragihandine yanî gotine ku pirtûkên tê de peyvên Kurd û Kurdistanê û him jî gerîla derbas dibin yanî eger ev peyv di nava pirtûkê de hebin li girtîgehan hatine qedexekirin. Kaç komisyon ödüyor? Parlamenterê Dem Partiyê Elî Bozan çû serdana girtiyên siyasî ên li du girtîgehên bajarê Adanayê û pirsgirêkên wan guhdarî kir. Girtiyan ragihandiye ku pirtûkên ji ber peyvên Kurd û Kurdistan û gerîla tê de ne nadine wan yan jî qedexe dikin. Parlamenter Bozan destnîşan kir ku ev pêkanîn ne li gorî hiqûqê ye û ev nijadperestî ye. Bozan diyar kir ku li girtîgehan pirsgirêkên giran ên avê jî heye û ev yek bûye sedema pirsgirêkên mezin ên paqijiyê. Her wekî eşkere kir ku girtî sê sal in nikarin biçin nexweşxaneyan jî. Elî Bozan bi parêzeran re li ber girtîgehê daxuyanî da û bang li Wezîrê Dadê yê Tirkiyê kir ku van pirsgirêkan êdî bi dawî bikin. Post cihazıyla satış yaptığında karını bankalarla paylaşmak zorunda kaldığını bilmiyorsunuz. Bunu bilmeden.